Ebî Qetade El Ensarî dibêjit Pêxemberê Xwedê aleyhî selatû wesselam ye ummun nas îmametî bo xelkî dikir li berahiya wan nivêj dikir. Yanî îmam bî û mameya kiça Ebûl Asî yanî kiça kiça Pêxemberî Zeynebê aleyhî selatû wesselam û radiyallahu anha. Û mameya kiça Zeynebê deynabî ser milê dixwe ser qelîdanke dixwe û nivêj dikir. Û nivêj dikir û îmam bî. Wextê çûba rukûê da deynit. Û da çe sucdê, piştî ji sucdê Rabba ve, Rabba ji pê ve, da deyne ser qirîdanket xwe ve. Ev e kî bî? Resûlullah bî, Pêxemberî aleyhî selatû wesselam. Kiç bî. Ne kur jî bî ev e, teb'en bo wan e jî ew ê dibêjin qedirê keçê di îslametî de nîne. Nivêj çend mezin e, peywendiyeke di navbera mirovî û Xwedê de. Peywendiyeke e di navbera mirovî û Xwedê de. Li gel hindê jî Pêxemberî aleyhî selatû weselam nevî dixwe digirtin dêne ser qildankê dixwe. Mena wê Qanê em dizanin nivêjê gelek giringî li dev pêxemberî hebî aleyhî selatû weselam. Eger van neviya jî hinde giringî li dev pêxemberî neba aleyhî selatû weselam hinde hecê nekiriba hinde li gel wan nerm neba li gel wan sebir neba li gel xwe nehildigirt et nivêjê de.